Heştemîn pêşengeha Şehîd Herekol a pirtûkan di bin dirûşmeya Kam xwendinê bikin şêweyekî jiyanê di roja xwe ya diduwan de li bajarê Qamişlo dewam dike. Di pêşengehê de zêdetirî 143 hezar pirtûk û 15,000 sernav tên pêşandan. Pirtûk bi zimanên Kurdî bi zaravayên Kurmancî û Soranî, bi zimanê Erebî, Tirkî, Îngilîzî, Rûsî, Fransî, Suryanî, Ermenî û Almanî ne. 54 weşanxane, navend û saziyên wêjeyî ji herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û derveyî herêmê tevlî pêşangehê bûne. Di nava pêşangehê de semîner jî têne dayin her wiha çalakiyên hunerî û îmzekirina pirtûkan jî têne lidarxistin. Biryar e ku pêşangeh heta 22 Cotmehê dewam bike. Me dît vê sibê gelekî rastî miletê me de kom bûn bi taybet şagirtên dibistana li vê derê bûn coşek dan li vê pêşengehê. Ji xwe pêşengeh jî îsal zengîn e bi pirtûkê xwe bi cureyên ê pirtûka bi zimanê ê pirtûka wek em zanin yanî îsal gelek weşanxane bêtirî 54 weşanxane û sazî beşdarî vê pêşengehanê bûne 15,000 navnîşan îsal tê hene 143,000 pirtûk hene zimanê gelek zimana pirtûk tê hene zimanê Erebî, Kurdî, Zaravayê ê Soraniyê, bi Siryaniyê, bi Ermeniyê, bi Îngilîziyê, bi Fransiyê, bi Rûsiyê cureyên ê pirtûka gelek cê pir in ji xwe cureyên wek wêjeyî ne, ê dîrokê ne, polîtîk in, zanistên civakî ne, gelek cureyên pirtûka hene. Ji xwe bi rastî ev pêşengeh jî yanî sal bi sal em dibînin zengîn dibe yanî îsal serê 45% ji pirtûkan bi zimanê ê Kurdî ne beşdarbûna nivîskarên ê jin serê 25% in yanî bernamecê îsal jî ji xwe zengîn in di roja dudwa di îro de ye ji xwe bernamece dest pê dike saet 5 semîner heye piştî wê îmzekirina pirtûka heye saet 6 saet 7 jî yanî bername ê muzîkê heye û her roj jî wa berdewam dikin bi hêvî miletê me jî yanî berê xwe bide pêşengehan ji ber ev pêşeng ji bona gelê me ji bona belavkirina çanda xwendinê nav civakê de taybet nav şagirtê me ê zanîngehê de ê dibistana de kesên pirtûk bala wan dikişîne berê xwe din vê derê hêvî ne yanî pirtûkê îsal ji gor xwestekên xwendekarên bibin yên bala xwe didin ser pirtûka û xwendinê.